Yek ji zarokên ku ji wî agirî rizgar bûye Mihemed Omer Şêxmûs e ji Amûdê vê mîvanê bibe. Mamoste Mihemed tu bi xêr hatî berî her tiştî. Tu dikarî ji min re behsa wê rojê bikî ku tu çûbî sînemayê, tu wê demê çend salî bûyî, çawa agir bi sînemayê ket û çawa tu rizgar bûyî? Xêr ji we re jî û ji temaşevana re bi tevayî jî. Ewa ya ji bo piştgirtiya şoreşa Cezayir bû dijî faşistê Fransa di wê wextê de. Ez emrê min 10 sal bû, ana emrê min 72 sal e. Emir dirêj. Em sê çar hefle wê çêbibana ji sînemê re. Hefla sisiya agir pê ket. Agir pê ket, em gelek zarok di hundirê sînemê de bûn, yanî jimara me gelekî pir bû bi rastî. Dixan gelekî çêbû di hundir de, me nema derî dîtin. Min bi xwe û du hevalên min jî li kêleka min bûn, me baz da deriyê quble. Du derî hebûn, derîkî quble hebû, derîkî bakur. Deriyê bakur li ser cehdê bû, ê quble diket hewşa xwediyê sînemê. Em çûn me baz da deriyê quble, em nêzîkî deriyê quble bûn, me baz da deriyê quble ji dixanê me derî nedî. Em vegeriyan, em vegeriyan me her du hevalê xwe jî nema dîtin û wan jî nema ez dîtim. Ez vegeriyam hatim ber deriyê ê bakur. Ez hatim ber deriyê ê bakur, em hevalê min î zarok gelekî ber derî girtine. Ji ber sîneme şixulê tu karî bêjî 40 santîmî jî di binya cehdê re bû. Yanî du niga du niga tu dadket tu dadket heya tu diket hundirê sînemê. Sîneme li wê dekê zarok gelekî di ber derî de asê bibûn. Ez min xwest ke ez min wan re derbas bim, min dî rê tune yê ebeden. Ez vegeriyam aliyê din, tawlak hebû a gi sindoqa bilêta datanîn ser. Ez hilkişam wê ser wê tawlê. Ser wê tawlê ez hilkişam ser hevalê xwe kişa. Min destê xwe wilo dirêj kirin ji alî ji derve de. Ji ber derî du felqe bû. Ji binî de giş hatibû girtin. Ji jor de hebek wilo vekirî mabû. Gelekî hindik mabû. Bi qedirê 40 santîmî tenê vekirî mabû. Min destê xwe bilind alî bi alî cehdê vekir, alî ji derve de min dî yekî bi her du destê min girt. Her du destê min girt û ez kişandim. Hevalê min jî bi nigê min digirtin ji hundir de. Ewan jî xwest bi min re derkevin. Xwezî giş bi min re derketiban. Xwezî giş bi min re derketiban. Ez derxistim, ez danîm cehdê. Ji min got tu zani her malê? Min jêr got e. Bes wê çaxê min nas nekir bê kî ye ew. Ew şexsaya bê kî vê dawê min nas kir. Xwedê rehma xwe lê bike Îsayê Ebdê Zêro. Aha. Hûn hûn gelek bûn zarok gelek bûn di di sînemayê de meselen. Yani sînema ne ew qas mezin bû lê hûn gelek zarok tê de bûn. Na sînema sînema mezin bû mamoste. Sînema dirêjbûna Dirêjbûna wê dor 20 mitra bû, firanbûna wê dor heft heşt mitra bû, bilind bû, bes ji kelpîça bû, ji ax û heriyê bû yanî jora wê beşt bûn, text bûn, demirek bû, di do bû ez vêya nizanim bi rastî, yanî ew ê hesin, ew demirê hesin jêr digotin, hebûn beşt beşt Destpêkê çawa agir pê ket birayê Mihemed? Çawa agir pê ket? Yani çawa hûn pê hesiyan ma ji nişkê ve dûman çê nebû agir ji li ku derê agir pê ket? Agir agir ji cê kabînê pê ket, ji cê kamîrê. Ha cî ku cîhaz cîhazê ku filman bekera filman dişixulîne. Film hîn dişixulî. Dema agir pê ket film hîn dişixulî. Film dişixulan. Aha. Na na me mamoste me dî carekê film qut bû. Em di salê de bûn. Em di salê bûn em nêzîkî şahiyê bûn. Me dî film qut bû. Wexta qut bû me dî wilo deng û wek ruhnîkê ji pişmet çêbû. Me nerî agir ji alî kabîneyê pê dikeve û bi belkonê dikeve. Belkona wê jî hebû, belkon jî giş ji text bû û kursî jî giş ji text bû. Ew zarokê li ser hevalê min ew pakrewanana, ew pirrê wan bûn pakrewan. Ewana xwe avêtin salê, xwe avêtin erdê, xwe avêtin erdê. Yanî hûn pirsa dawî ez zêde te negirim. Dema ku agir bi kebînê ket, bi kabîneya ku makîne motor têda bû, we nikaribû xwe zû xelas kin berî ku agir bigihê hemû sînemayê. Agir gelkî zû meşiya. Gelkî bû dixan û me nema. Çawa mamoste? Min got dûman çêbû, duxan çêbû, we nika wer pêşiya xwe jî nedît, we nikar we nikaribû derkevin derve. E e dûman çêbû me nema pêşiya xwe dî. Me nema Baş bû tu rizgar bûyî, baş bû tu rizgar bûyî. Emrê te dirêj be, tu deh salî bûye. Û maşallah hîn jî ê din jî rehma Xwedê li wan be. Ew zarok hemû bêguman şehîd in, serê malbata wan sax be. Gelekî spas. Bêgotin Ser çavan. Mihemed Omer Şêxmûs dema xwe de zarok bû ji sînemaya şewata sînemaya Amûdê rizgar bûye. Niha jî mîvanê min e. Zor zor spas. Mala te ava.